Belê niha jî cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Hesen Salih mîvanê min e nû ji Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê hatiye. Kek Hesen xêr hatî. Xêr hatî ser çawa. Her demê de ekranê de dîtî dihatî girtin û hatî berdan û gelek caran hatî girtin û hikûmeta Sûriyê jî gelek caran girtibû vê dawiyê asayîşa rêveberiya xweser jî tu girtî bi selametî tê gihîştî û niha em te baş Sebeb çi bû te ji aliyê asayîşê ve hatî girtin kek Hesen? Bi rastî Sedem pir in. Sedem ji ber ku em xwediyê projeyek netewî kurdî ne, PYD û hevalbendê xwe ji me aciz in. Lê ew sedema PYD jî kurd in kek Hesen. Mubaşer. PYD jî dibêje em kurd in. Ji bo em ji baş e fêm bikin. PYD dibêje em kurd in, em xwedan proje ne lê ena kesê bê proje ye. Wextê ku bêjî ez xwedî proje me, şerê projeya netewî nake bi ziman jî û bi nivîsandin jî û bi navê xwe yî kurdî jî qedexe kiriye. Bi rastî ew roja pazdehê meha Tebaxê rojek reş bû di dîroka PYD'ê de. Çimkî ew şehîdê pêşmergê roj ê ku xwîna xwe di ber Kurdistanê de, xaka Kurdistanê de rijand, nehiştin termê wî xweşik derbas bê ji Sêmalka heta bajarê Qamişlo û mixabin weke revandinê kirin û ji riya giştî derxistin û anî bi dizî xwestin li goristana Enteriyê veşêrin. Yanî rewşek gelkî nexweş bû, gelkî bi me giran bû. Wextê me got wê bênin, wê hişkerayê veşêrin jî me dît ji nişkê ve gotin wê li goristanê veşêrin û exê jî peyda dikin. Em bi rastî bezîn, bi lez me hêrîş kir. Li devê goristanê deriyê mezin esayîşa li ber me girt lê milet bi hêza xwe vekir. Tevî ku tev çend tiving jî ser me re berdan, lê milet weka serhildanek piçûk di hundirê goristanê de kirin. Em negihane ser heta îmamê camiyê jî tune bû û veşartinek layîq li gor dînê îslamê jî çênekin jê re û ne ê pêşmergetiya wî. Ez wî wextî gelkî aciz bûm. Ez diştexilîm, min got, min got ez bi navê Encûmena Niştîmanî diştexilim, ev vî kesê ku xwîna xwe di ber Kurdistanê de rijandiye divê cihê rêzgirtinê bê û ev kesê ku rê astengiya çê dikin ji bo termê Lê dibêjin kek kek Hesen lê dibêjin ew ew we îzin nestandiye we ruxset nestandiye we ew bê îzin çêkirine ew tiştê ku bûye jî dibe ku xeter be li ser emniyet û ewlekariya wê deverê. Bi rastî ew Weke dibêjê berê niha ji me gotiye ti rewatiya we tune ye, ne bi hilbijartinê hatine û ne kesî îtîraf bi we kiriye û ne miletê me jî îtîraf kiriye. Ev ê ku xwe bi rêya tivingê re ferd bikin û bi têkiliyê rejîm re em ti carî we qebûl nakin. Gerek di rêya rewatiya kurdayetiyê hatibana. Têkilî nabêna we û encûmanê de hebûn, gerek rêzgirtin ji peymana Duhokê û Hewlêrê girtiba û em amade bûn ku em destê xwe bidine hev û pêşmergeyê me jî derbas bin, ji ber ku niha ewî ne tenê be di va astengê ku tê re derbas dibin. Kek kek Hesen tiştekî din mesela tu hatî girtin, tu tu bi girtinan meşhûr î yanî ez wê baş zanim lê Asayîşê ji te re got çima tu hatî girtin yan çima tu girtin? Na bi rastî ji mir negotin, ji nişkê ve tirimbêla ez tê de bûm, ez û muhendis Abdullah Geddo û hevalkî me Alan xortekî îlamî bû û hevalkî me yê muhendis Ferhan Hesen jî em her çar di tirimbêla wî de bûn, bi ser me de girtin di rêya giştî re û berê me dane cihekî asayîşa û dûv re xwestin ji min ez çavên bê girtin, min got Gelo hûn ji rejîm xerabtir in yanî rejîm 19 cara li cem hat me girtin çavê min negirt. Gotin ev emr wilo li cem me ye. Piştî çarîk saet ez gihandim ew cihê got xwestin li dora Qamişlo û ez li wir dest li ser min danîn heta çend rojekî. Belê hûn her demê hûn her demê çend roj tu bê derê mayî? Çar roj ez mam ji ber ku mamosta rehmetî Emr de hazir e mamosta Îsmaîl Hemê endamê komîta siyasî ya partiya me û bi wê bafîkê ez birime ser goristanê û nema ez vegerim. Wan tu birin? Wan ez birim. Tu di zindanê de bûyî yan di bin çavan de bûyî, di malekê de bûyî, li ku derê bûyî? Walla odek bi tena xwe bûm û harisek jî li ber min bû, rûyê û çavî veşartî bû. Tehqîq kirin yan jî tenê lêkolîn mixabin tehqîq nekirin. Baş e dem meselen tu dikarî vegerî Rojavayê Kurdistanê dîsa? Aniha? Yani tê vegerî yan jî qedexe kirine ku tu vegerî Rojavayê Kurdistanê? Ez divegerim ku çi dibê bira bê. Ez ti carî ne ê ku ez vegerim, ne ê ku ez derveyê derveyê welatê xwe bimînim û belkî ji alîkî dî ve min e dixwest ez derkevim ji alîkî dî ve jî heta aniha ji ber Çalakiyê me û girtinê me gelek rejîm bi xwe heta niha. Cewa seferê nadê. Çend cara hatî girtin kek? Ez du carê dirêj û şeş heft carê kin jiya. Cem hikûmeta Sûrî. Baş ew kesên din ku bi te re hatin girtin, berî te hatin girtin, piştî te hatin girtin, ew çima nehatin berdan? Berê ew jî li wî cihê ku ez lê bûm, bi roja siye ez û serkirdeyê PDKS'ê me hevdû dît, Hemed Smaîl, Nafe Ebdilkerîm, Neşat Zaza me ew dîtin. Lê ew ê dî em nizanin di ku de bûn. Ew ê Amûdê hene girtîne, ê li Qamişlo hene, ê ji Tensîqiya Şêx Meşûx hene, ê aliyê Girkê Legê hene. Yanî bi deha girtî hê li cem we hene. Qet girtî têne îşkencekirin di zindanên de? Min ev tişt nedît yanî nisbet ji xwe re ez tena xwe di odekê de bûm min ev tişt nedît. Kek Kek Hesen hûn her demê PYD'ê bo yekê tawanbar dikin ku li gel rejîmê ne tensîq dikin û nizanim peyê rejîmê ne lê me dît yanî li Hesekê weke nimûne li gelek deverên din li Qamîşlî li dijî rejîmê şer kirin. Şehîd dan, birîndar dan. Em dibêjin rejîmê ku mafê Kurda xwarine li her çar parça ti cayî nabine dost. Ewa ji xwe re kirine dost û di rêya wan re îstîlam û teslîm çêbû deverê Kurdistana Sûrî lê rejîm Anha astengiya ji war çêdike û ev tiştê ku li Cerablusê çêdibe û li Hesekê jî çêbû, ev astengî gerek bi hişê xwe hatibe vegeraba projeya netewî kurdî. Em karin bi hev re pêşmergeyê me derbas bin, bi hev re siyasiyên û eskeriyên û îdariyên em bi hev re bikin li ser projeya netewî kurdî hinkî em ê bi ser Yanî nav êdî negihîştine wê qenaetê ku êdî PYD û YPG rê nadin vê yekê. Yanî ev tenê dirêj dibe yanî. Dibêjim tune tawa tune ji ber ku ê heger di vê dema Hesekê û Cerablus de berê xwe nadine Kurda bi hewrî namîne û çimkî got heta ew qedexekirina çalakiya jî û dibêje dûrxistina mamosta Brahîm Biro serokê meclisê û ev astengiyê ku ji me tev der çêdikin û ev bêşê ku tavêjine ser xelkê, ev leşkeriya neçar xortê me dine kuştin, şehîd diçin rast e şehîd in bes gerek planek hebe ku em tev de li ser mitefiq bane di berjewendiyê miletê Kurd de be ne ji bo berjewendiyê xelkê Belê. Ew ew kesên ku te behsa wan kir girtîne, ew li ku derê girtîne? Yanî li cem asayîşê girtîne Ew li cem asayîşê girtîne li bajarê Qamişlo û li dora Qamişlo, belkî li hepsa Çirkîn jî çendek ji wan hene li cem. Qet behsa wê yekê nayê kirin wê kengî werin berdan. Yani hûn nizanin Ew bi xwe ji me re gotin, yani ew gotinek xweş dibêjin, me got me negirin va gotinê xweş nebêjin, dibêjin ew mêvanê me ne. Çilo tu birayê xwe digirê bê guneh û bê sebeb ji ber ku mucerred meşrûê qewmî di rajiyê de û ê te teaciz dibêjê, were destê xwe bide, destê xwe bide ser bingeheke nû ku evqa dewlet li dora me rejîmê ku mafê me xwarina tek û dolaba li ser me dikin û li ser we jî dikin, werin em destê xwe bidine hevdu. Belê. Kak Kak Hesen ew bi emrê kê hatibin girtin? Ew mesela tu yek ji wan û kesên din hevalên te ku nat hepsê de ne. Kî bûn ku emir dan hûn werin girtin? Ji xwe ev ya nayê xuyakirin yanî. Her kesê ku em di hundir de jî em dîtin ku hûn mêvanê me ne û ser çava hatin ê me got me ka çi çi çêbû yanî. Tiştekî nabêjin. Heta ez derketim jî tiştek ji me re nabêjin. Yanî ez dibêjim heger ew dibêjin em dostanî me bi Amerîkana re kirê heta dostaniya Amerîkana jî ne tiştekî weke dibêjê daîmî ye. Mesela berjewendiya ye. Berjewendiyê ê esasî ê bingihî ku Kurd bigin hevdû. Amilê zatî ji Kurdan re gelekî pêwîst e. Yanî xwe gelekî şaş dikin û ê xwe winda bikin wextê li ser vê riya rêbaza dûrî rêbaza kurdîtî here. Te na te di wê qenaetê de yan jî te di wê yekê wiha nafikirî ku piştî hûn hatin girtin tiştê ku dihate xwestin ji bo girtina we ENKSê bikire û nekir? Wezîfeyê xwe pêk neanî beramberî we? ENKSê bi rastî piştî me bi rojekê xwepêşandanê mezin derketin hemû deverê Cezîrê tevî ku astengî çêkirin û hineke dî jî girtin û û berî doho jî Li ser esasê ku xwepêşandan derketibe, bes xuya dike wan jî anî bîra me çawa şebîhê rejîma Be'es carê ku me xwepêşandan li Şamê dema Şêx Me'şûq 2005 em derketine Şamê dor hezar kesî ewa jî şebîhê xwe anîn û astengî ji me re çêkirin lê em derneketin. Vê derbê jî di nefsa demê de gotin em ê derkevin rabû meclîsê xuya dike em hatin bi rê de bûn. Xuya dike encûmanê dît in û şerê birakujiyê û tiştê astengî ji Kurdan re divê çênebe. Yanî piştî girtina we weke hûn serkirdeyên partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê xelkê we, alîgirên we, hevalên we çi PDKS çi Partiya Yekîtî qet tirsek navbera wan de çênebû? Na, Yanî girtina we nebû sebeba wê yekê ku ew bitirsin, bêdeng bibin? Na, ez bêjim bêhtir hêzê milet xurt bûn û milet wextê dibînê serkirdeyê wî li pêş in. û xwe musteed in xwe bidine girtin çil cem rejîm çil cem PYD be çi kesî dî bin bêhtir hêza milet xurt dibe û anha em çi emrî bidine rê milet dixsêr nake. Kak Sala, hêza we bi rastî maye li Rojavayê Kurdistanê. Meselen endamê nûnertiya Kantonê Rojavayê Kurdistanê Fethullah Husênî dibêje ku hêza we nemaye, hûn tenê çend kes mane û quweta we tune. Dibêje meselen weke nimûne dibêje PDKS sed kes maye. Yanî ENKS jî ne tiştek e. Yani li Rojavayê Kurdistanê hemû derketine derve. Na bi rastî xwedî hêzekê ne Rojavayê Kurdistanê. Wextê ku PYD bi çavê xwe dibîne ji xana serê heta bi Qamişlo bi dehê hezara milet derdikeve û ew şehîdê dî jî cara Şingalê dîsa jî car dî bi dehê hezara derketin ev dê xuyakirin ku cemawerê ENKSê gelkî mezin e û heger ne mezin bana PYD guh nedaye de û wezn giranî nedaye de û ev girtin û ev astengî nedikir. Gelekî spas Cîgirê Sekreterê Giştî yê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Hesen Salih mîvanê bûye. Zor spas. Spas ji kanala Rûdaw ya serkeftin ji we re. Gelekî spas.